Nûke jî ku berfirehtir bûye tête kirin ez ê digel Doktor Şêx Murşid Xeznewî kesayetiyê diyarî olî ez ê behs bikim. Doktor gelek gelek xoşhal bûm. Spêda te baş. Spêda baş gelek spas bo we bo vexwendina we. Gelek spas. Ez ji destpêkê ji peyama Serok Barzanî vê rewşê û di wextê giring de ku peyam hatiye belavkirin. Çi heldigirit? Çenda giring e beriya ku rewş kontrolê bi derkevit peyamên hosa bêne belavkirin, rewş bête kontrolkirin. Bê guman miletê me di zehmetîkê re derbas dibe. We bûyera ku hate serê miletê me li Heleb, li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê cergê miletê me êşandiye yanî. Ew Dihêlê ku gelek cara yan jî dibê ku li hin devera miletê me, gêncê me, kesinayê me bi rengekî atifî karna bikin yan jî daxuyanîna derxin. Dibê ku mirov wêna fehm dike çawa însan yanî ew atîfet dike lê di heman weqt de jî bargiranî û rol ya kesên aqilmend e, kesên mîna cenabê Serok Mesûd Barzanî ye ku ew meselê serrast bikin wê pîvana Kurd û Kurdistanê serrast bikin. Ew bi daxuyaniya ku cenabê Serok Mesûd Barzanî derxistiye peyamekî gelekî rast e, hem temsîla kultûr û exlaq û çanda Kurd û Kurdistanê dike û di heman weqt de ayînî îslam jî piştevanî ew nuqteyê yanî ewa kesên mêvan in li Herêmî Kurdistanê. Pêxember silavê Xwedê li ser dibêje, Men kane yu'minu billahî wel yewmil axirî Felyukrim dayfehu, ew kesê bawermendî xwe û rojê qiyamet e bere îkrama mêvanî xwe bike. Ji ber vê yekê rastî di ew rojên zehmetî de wek van rojê ku em tê re derbas dibin, pêwîst e em li aqilmend û hekîm û zaneyên xwe guhdar bikin, ew ê ku ne bi rengekî atifî fikir dikin. Bere kes hêzir neke ku ew zaneyên me jî ew jî ne muteesir in yan jî ew jî ne êşan e Bi giştî wek ku miletê me yê seraserî Kurdistanê êşa ye. Lê nayê wê manê em bi rengê redfiîl kar bikin yan jî nayê wê manê ku em ji çanda xwe derkevin û em rengekî ne Kurdistanî ne çandiya xwe ku her tim Kurd mêvanperwer bûye yanî. Ji ber wê yekê rastî ew peyame em destxweşî li cenabê Serok Mesûd Barzanî dikin û piştevanî ew Daxuyanî ne we pêwîst e ku ne li herêmî Kurdistan li taybet jî yanî bi seraserî Kurdistanê jî ku ew xizmet jê re bê kirin. Nabê ew kesê ku emro mêvan in hatine hewara xwe avêtine Kurdistanê ew kesên heta di warê me yî eşîrtî de di warê me yî civakî de em dibêjin kesên ku bûne dexîlê te xwe avêtine bextê te de ew kesê ku xwe avêtiye bextê te de. Xwe avêtine piştlanka zarokê me. Zarokê me. Divê xwe bê parastin. Du wêneya em danîne ber çavê xwe da xelk jî zêdetir bizane. Baş e eva artêşa erebî ya Sûrî li beramberî xelkê me li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û berê jî li gelek navçeya kirî. Ev e eva ayînên esmanî û bi taybetî jî îslam dibêjit û emrê me kirî pêxember silav û xwe li ser bin. Yan jî eva peyama Serok Barzanî helgira wan peyamaya bi taybetî jî ji aliyê mirovî ve. Kîşke wêneyê dirist. Da ku mirov hemî bizanin. Yanî kîşke ya rast. Eva li berî beramberî Kurda tê te kirin ya rast û dirist e ji aliyê îslamê ve, ji aliyê dînî ve. Yan jî eva Serok Barzanî emir pê kiriye. Na peyama cenabê Serok Barzanî ye ewa rast e ya ku Temsîl yan jî em bêjin piştevaniya wêna di ayînî îslam de heye. Ji ber ku ewa girêdayî ye hedîthên Pêxember eleyhî selatû weselam, ewa girêdayî ye exlaq û çanda Pêxember eleyhî selatû weselam û ewa ku bav û kalê me di Kurdistanê de ew îşe bi rêve birine. Ew karê ku artêşa demkî û hikûmeta Sûriye ya demkî ya Şamê di benaberî Kurda de kir bi mutleqa temsîla îslamê nake û piştevaniya wêna di dînê îslamê de nîne. Û di dînê Pêxember eleyhî selatû weselam bi bêhtir piştgirtiya mafê miletê Kurd dike di ew bûyerê ku dirist bûye. Nimûnekî sere bêjim mesela di hedîsê Pêxember de eleyhî selatû weselam wextê ku mirovek hatiye cem Pêxember gotiye ya Resûlê Xwedê eger mirovek hat û dixwaze destê xwe deynê li ser malê min, li ser xaka min, li ser erdê min ez çi bikim? Wekî nimûne ku miletê me li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê li malê xwe bû êrîşî ti kesî nekirine. Kesên dî hatine hovane Êrîşî wan dikin. Pêxember eleyhî selatû weselam bo wî sehabî dibêje, Dibê qebûl neke, malî xwe nede we, îznê nede we, qebûlî neke. Çilo jî miletê me qebûl nekir Şêx Meqsûdî. Rabû mirov jê re dibêje, Dibê ya Resûlê Xwedê eger min qebûl nekim, heye ew neqebûlê min bigihê astekê ku. Çek di wecihê min de bê hildan. Yanî ew ê ku hatiye di êrîş di wecihê min de dikê çek hildaye. Pêxember eleyhî selatû weselam wekî ku çawa li Şêx Meqsûd çek di wecihê miletê me hildane. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje bersiva xwe bide we tu jî çek di wecihê wan kesa da wê hovane hilde. Wekî dî miletê me jî ew temsîla wesiyeta Pêxember eleyhî selatû weselam kirine. Rabû mirov ji pêxember re dibêje, Dibê ya Resûlê Xwedê, dibêje eger wî çek hilda û min çek hilda ya ew ê min bikujî ya ez ê wî bikujim. Mana mesele çinîn e. Ya ez ê bême kuştin ya ez ê wî bikujim. Ya Resûlê Xwedê eger min ew kuşt. Gotiye ew di agirê cehnemê de ye. Gotiye ya Resûlê Xwedê eger wî ez kuştim. Gotiye tu mirovekî şehîd î. Fe ji ber wê yekê tiştê ku li Şêx Meqsûdê hate kirin jî tiştê ku ev artêşa Sûriye ya demkî ya ku girêdayî ye bi hikûmeta Ebû Muhemed el Colanî û Ehmed el Şer'e ve mutleqa dînê Îslamê piştevaniya wê nake û dînê Îslamê piştevaniya wan şervanên me dike ew ê ku parastina rûmeta xwe kirin, ewa ku parastina nasnameya xwe kirin, ewa ku parastina xaka xwe kirine, ewa parastina kerameta xwe kirine. Bêguman di dawiya wê de şehadet jî çêdibe û şehadet meqamekî gelekî mezin e. Ser babetê netêkelkirina bi taybetî jî babetê neteweyî ye, yê dînî ye. Meselen xelkekê hê dibêjit ereba wel kurda kirin li Sûriyê, em ji dilvêrê wel wan ereba kîn evê ku ji wêrê hatîne vêrê. Ewa gotinekî ne rast e. Ewa gotinekî ne dirist e we nabê. Ez zan dikim heta yanî peyama cenabê Serok Mesûd Barzanî di beşekî di wê de ew îşaret dike yanî şerê me ne şerê du netewa ye wala netewa Kurd li himberî netewa Ereb e. Ew tiştekî di rastî de nîne yanî divê mirov em şiyar bin dibê ku dibê ku hin hêzin hebin pişt perda kar dikin ji bo xatirê ku wêne bêne meydanê yan jî em bikevne wê şaşiyê de ku em bidine diyarkirin ku şerê me emro wek Kurd di himberî miletî Ereb de ye û ewa ne rast e yanî 100% şerê me di ger hin grûpna de ye ku emro îradeya gelê Sûriyeyê girtine We bi fikrekî tundrew, bi fikrekî nerast Sûriyeyê bi rê ve dibin. Em dijî ew grûpe ne, ne wekî miletî ereb cîranê me ne û ew bi sedên sala me bi hev re jiyanê jî kiriye hem li Başûrê Kurdistanê û hem li Rojavayê Kurdistanê û bêhtir Rojavayê Kurdistanê ku cîrantiya me li gel wa heye, gundê me têkil in gelek cara we gelek ji wan emro di nav Hesedê de yanî Karê xwe dikin, xizmeta xwe dikin û nabê em bikevine wê yan jî em bêne kişandin ji wê planê dijmin re. Ti şerê Kurd û Ereb nîne, şerê me li gel wan grûpên ku hovane ne, ew kesên ku kesekî karekî xirab dikin. Berî niha li Kobanê hate kirin, piştî wê re li Şingalê hate kirin, li Herêma Kurdistanê hate kirin û îmro li Şêx Meqsûdê hate kirin û dibê ku sibe li cihekî dî bê kirin. Lê her tim jî wê miletê me ber xwe bidê, li ber kerameta xwe biparêzê. Ew karê ku Şehîd Ziyad li Helebê û Şêx Meqsûdê destnîşan kir, karekî qehremanî bû. Çawa ku berî wêna şehîdê me Ehmed Mizûrî li Kurdistanê jî ew xizmeta mezin di wecihê DAIŞ'î de kiriye, miletê me her tim ew berevanî û ew qurbaniyê herî mezin daye pêş. Lê ti carî nabe ku em bikevine wê şaşiyê de, bikevine wê planê dijmin de ku em bê şerekî Kurd û Erebî ye. Ser babetê hişyar bîn neêne vekişandin bo pîlaneke hosa ku beşdar bîn di berfirehkirina şerî de. Yanê wekî li dev me bijin panzînê bi agirî de nekin. Taybetî jî di nava sosyal medyayê û medyayê de. Yanê heta çi radeya giring e her kesek ji aliyê xwe ve. Yanê eger ez behsa medyayê bikim û ragihandinê û sosyal medyayê hişyar bîn heta bi komêntekê jî bi belavkirina postekê jî de riqê belav nekîn. Ne beşdar bîn di wê pîlanê ku hewl tê te dan Herêma Kurdistanê ev qewere jî beşdar bi di nava vî şerî de. Bêguman ewa karek û erkekî gelekî mezin e û ji her kesî tê xwestin û her yekî ji cih û mewqi û devera ku lê ye. Kesê ku siyasî ye, kesê ku rewşenbîr e, kesê ku hunermend e, kesê ku nivîskar e, kesê ku helbestvan e, kesê ku li ser sosyal medyayê aktîv e, kesê ku li ser TikTokê ye, kesê ku li ser X'ê ye, li ser Facebookê ye, Dibe ku her yekî ji me bi rengekî bandoreke wî li derdora civaka wî ne hebe. Pêwîst e em şiyarî ew nuqte bibin ku em neyêne kişandin ji wan planê hin hêzên îstixbaratên derdorî me ku me dixwazin me bikişênin em bikevine redfî'lekê de ku em bidine diyarkirin şerekî Kurd û Ereb e yan şerî Kurd û Tirk e yan şerî Kurd û Faris e. Ti carî şerê me wek netewî li gel netewên başqe çê nebûwe. Şerê me bûwe li gel hin grûpê ku îrada wan gela tê girêdan yan jî dixine bin destê xwe de. Ti carî divê em nekevine wê şaşiyê de û em bi destê xwe em nebine çekek di destê dijmin de. Yanî ewa zor girîng e rastî. Babetekî dî heye yanî ser bêhnfirehiyê. Yanî eve 14 sal e eger ez behsê babetê Sûriyê bikim şerê navxwe yê Sûriyê de hebî Herêma Kurdistanê dergehên xwe ji hemî aliyekî ve vekirin, penaberên xelkê Sûriyê bi xwe, ne bi tenê Kurdên me yên Rojavayê Kurdistanê vekirin. Beramberî jî de her ya xirab li beramberî Kurda tête kirin li her welatekî hebit. Heta me dît nava medyayên wan welatan bi xwe jî de ku piştgiriya wan grûpa dikin. Ê xelk bêzar bî. Bêjit hemî gava dilê min ê paqij e, niyeta min a paqij e, lê beramberî min her xirab e. Ê baş e qazanca vê dilpaqijiyê dê çi bit? Bêhnfirehî pêdivit qazanceka wê dê hebit yan jî bi rastî jî qazanca wê nabit? Bêguman bêhnfirehî her tim wê baş bê ji ber ku kesê ku di cihê berpirsiyariyê de ye jê tê xwestin parastina nasnameyê bike, jê tê xwestin parastina civakê bi giştî bike, ne weke însanekî ku ne di cihê berpirsiyariyê de ye. Bi rengekî atifî li meselê meyze dike û dibê ewa çendîn sal e em bêhnfireyiyê dikin û ev bêhnfireyiya hene her tim xirabî li me divegerê, ez ê rabim karekî ferdî bikim. Kesê ku di cihê berpirsiyariyê de bê, kesekî ku di cihê em bêjin ayîn bê yan siyasî de bê, di mewqi'ê camiyê de bê yan di mînberekî siyasî de bê, Ew jê tê xwestin bi li ser wî tiştên biçûk bê meztirin yanî bi karibê civaka xwe bê parastin. Ji ber ku mesela ku em bikevine redfi'lê de dibê ku em karekî xirab bikin û dibê ku em miletê xwe bikişênine tiştekî nebaş. Ji ber wê yekê rastî dîsa jî dubare dikim destxweşiyê li wê peyama cenabê Serok Mesûd Barzanî dikim û em piştevan in bo wê peyamê û pêwîst e ku em şiyar bin em nekevine wê xefka ku dijmin Hewl didê ku em wina bikin yanî ji bîr nekin ku li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê destpêka ku yanî em bêjin rê hate vekirin yan jî dergehek hate vekirin, memerek hate vekirin ji şervanên yan jî em bêjin cêşê ku girêdayî hikûmeta Colanî ve ne, xayintiya hin grûpên ku girêdayî Ereba bûn, begare bûn yanî. Lê ewa temsîla hemû miletê Ereb nake û nabê mirov em bikevine Wê redfi'lê de ku em rabin miletê Ereb hemikî em bidine ber xwe û em bêjin em dijminê vî miletê ha hemikî ne. Ewa tiştekî ne rast e di nav civaka me de li berî niha jî yanî li Herêma Kurdistanê jî û li Rojavayê Kurdistanê jî cîranê me, dostê me Ereb hene ê ku piştevaniya pirsa me Kurdî kirine û ê ku xizmet jî bikirine û ê ku her tim jî hestê wan e û piştevaniya we bo Kurd û Kurdistanê ye yanî. Di babetê berevanîkirinê û şerê û bergirîkirinê ji axê yanê hemî gava dîroka kurdayetiyê de li her çar parçeyên Kurdistanê jin û zelam pêk vebîne. Ka çawa pêşmerge hebîne jin û zelam, şervanên me jî Rojavayê Kurdistanê hebîne. Mixabinî ve wêneyên hovane jî belav bîn yanê sifkayetî bi şervanên jin jî kirin. Yanê heta yên mirî, yên ku canê xwe ji dest dayîne şehîd bîne. Ev babete çawa ji rewangeha Îslamê ve tête behskirin? Çimkî kes hebîne bo nimûne gotîne Şola jinê nîne divêt mal da bit xizmetê bikit, şolê zelamî ye vêt biçit şerî bikit. Rast e, tiştê ku hate kirin tiştekî hovane bû. Yanî di ew sivkaliya ku bi wan şervanên me hate kirin. Lê ew temsîla çanda wa dike. Ew temsîla wê fîkrê way tundrew dike. Mutleqa ew temsîla Îslamê nake. Ê me wek kulturê Kurd, wekî te anî ziman seraserî pêşmergatiya miletê me de û şervanên me de û gerîlayên me de her keç û xortên me Berevanî bo xatirê nasnameya xwe û miletê xwe û parastina rûmeta xwe kirine. We şervana Kurd di her wextî de îsbat kiriye ku dikarê bibê sebebê ku me mêra, me zilame, me fêrê mêrantiyê bike. Rastî em destxweşiyê li wan şervanên xwe dikin ku wê berevaniyê di ber miletê xwe dikin. Em bi wan şervanên xwe yî jin jî serbilind in, ewa tacê serî me ne, ewa xizmetekî herî mezin jî dikin yanî. We di dînê îslamê de ew kesê ku wê reklamê dike ku jin cihê wê na li mal e we îşê wê nîne ku rajê çek û beşdarî wan şerra bibe, ew însanekî bi xweşik dînê îslamê nexwendiye yan jî fikrê xwe yî tênê meydanê, fikrê xwe yî mezhebê xwe tênê meydanê. Demê ku tu jiyana Pêxember eleyhî selatû weselam meyze dikê û tu dixwênê we tu jê sûd û fayde digirê, tê bibînî ku di jiyana Pêxember eleyhî selatû weselam de jin beşdarî şer bûwe. Nimûne, Dayikî Aîşe beşdarî şerê Uhudê bûwe, beşdarî şerê Bedrê bûwe. Dayikî Aîşe xêzanî pêxember e, pîreka pêxember eleyhî selatû weselam serkêşiya leşkerî eskerî kiriye ji Mekke û Medîna Munewwer 1500 600 kîlometr heta hatiye Iraqê di benaberî Îmamê Elî de serkêşiya şerê yanî eskerî kiriye. Di şerê Uhudê de Ummu Emare heye, Ummu Emare nêzî yanî sîlahî destê wê de bû, şûrî destê wê de bû û berevanî dikir û dîfaa Pêxember eleyhî selatû weselam kiriye heta ku heta hedîsekî Pêxember eleyhî selatû weselam heye ku 13 birîn di laşê Ummu Emare de hebûwe. Fe şervanên me yî jin îro wextê ku wê çekî dihildin û parastina nasnameya xwe û miletê xwe dikin tam li gorî hedîsên Pêxember eleyhî selatû weselam, tam li gorî. dînê Îslamê ye we dînê Îslamê piştevaniya wê meselê dike. Demê ku qîrînî û gefakî mezin tê li ser miletê me, ferq nabeyna jin û mêr de nîne, her kes wê karibê xizmet û xebata xwe bike. Gelek spas Doktor Şêx Murşid Xeznewî kesayetiyê diyarê olî hîn ev rûket gel me dabûn. Gelek bi xêr hatin. Gelek spas bi temen dirêj bin înşallah.